Ez Mêrdînê me Nisêbînê navenda ez Omerî me gundê Çalê me. Heya sêzda saliya xwe ez li gund mezin bû û me goç me derbasî İzmîrê bû, goç İzmîrî bû. Li İzmîrê jî bîst û sê sala li wirma li wir jiya. Di not û şeşa de me dest govendê kir. Heta niha govend û dahûl ez lê dixim. Yani wisa dest pê kir. Min li navenda çanda Mezopotamiya min dest pê kir. Yani min Leçemê min dest pê kir. Durakê 2012 ez de ji İzmîrê derbasî Amedê bû. Li Amedê jî dest bi akademî kir. Li wê derê jî me perwerde da heta niha kir. Yani wisa min dest pê kir yani ne got hinek ders dan me her got me govend yek nû me hîn dikir min çû dahûla wê jî lê dixist. Min rîtma wê jî hîn dibû. Ji ber wê me dahûl wisa me hîn kir yani her got min lîstekek hîn dibû min dahûl jî lê dixist. Min rîtma wê jî dikirt. Durakê min şagirtê xwe re li dahûlê de min lê xist. û heta nihaka ez dawlê dixim yani şagirtê xwe re lê dixim. Piranî ez narim wisa pir daweta re lê nakim ê şagirta re got derdikevin ser dikê ez lê dixim xwe ez lê dixim. Wisa yani her du ne şevdû qutin yani ji hev du qut nabe ez mesela dawûl jî govendê jî her do jî wek ev yani ez pir se wextê ez ders didim ez dawûlê ji şagirtê xwe lê dixim mesela. Dersa wextê ez perwerde didim ez şagirtê xwe wextê nû lîstikekî hîn dibin ez ji wan re rîtma wê jî didim. Dahûlê jî hîn dibin guhê wan jî vedibe. Ez wisa didim yani piranî wisa diçe. Dawûl di her herêmê Kurdistanê de heye. Di dîroka xwe de piranî di defa hewarê tê lêxistin. Yani wextê nû dawûl wextê got hîn qabîle wextê qabîla de heywan deriyê heywan e yani wextê got heywan dimirin û dinebixin deng jê tê. Wisa dîtinê durakê wisa di eyar kişandin ser dar durakê wî daw yani wisa mezin. Dawûl jî zaten em ji navê xwe diyar e dahûl a holê yani a meydanê. A got ji derve tê lêxistin wisa tê navkirin. Li herêma jî tê guhertin yani gor herêmê jî tê guhertin biçûk mezin li gor ebatê jî tê guhertin. Mesela li herêma hinek tê guhertin a mesela dîro biçûk e a Amedê piçkî di ji wê mestir e fireh e. A mesela a herî mezin û a Rihayê. Yani herî dawûl lê baş lê dixin û baş ew dikin Riha û Adîyamanê baş lê ew têkiliyê wan pir baş e. û te dît wextê got hewarî çê dibe li dahûlê dixin yani demekî ji wexte ban gel dikin lê dixin. Wextê cenaza çê dibe ban dikin dîsa bi dahûlê ban dikin. Wextê got qele deriyê qelê tê girtin bi dengê dahûlê yani wextê got vedibe jî wextê tê girtin jî bi dahûlê ew deng yani bi wî dengî tê girtin bi wî dengî vedibe.
دمê Osmaniye digotine koz yani navê gotine koz tê got cenazê wan tê nizam çi tê lê Kurdistanê jî ev derbas dibe yani dahol yani dahol tê lêxistin yani di şahiya de piranî tê bikaranîn de bankirinê de û wisa anînin bikaranîn yani deng aslında deng banga geldik yani ser ve nas dikarim vê bêjim o erbanê jî mesela erbanê jî a ser banê yani a got ser dikê yani a got ser banê tê lêxistin erbanê jî ji wir tê yani her heremê tê guhertin ya çawa lîstik tê guhertin govendê wa tê guhertin rîtma wê jî li gor wê nayê niha ez li Amedê rîtma hespeyê yani çawa bazirganî li vir çê dibe şerê mezin jî li vir çêbû û li ser hespa çêbû ev şerê mezin jî ser hespa çêbû di govendê di rihê govendê jî de zaten em şer heye yani xwe pêşandan heye di govendê jî de ew heye ji bo wê na rîtma xwe jî ji beza hespê girtiye mesela aliyê riha bez rîtma wê jî ji aliyê ew tê deve çawa dibeze rîtma wê jî eyn rîtma devê ye piranî li rihayê deve biha anîne bikaranî wextê bazirganî çêbûye wextê got şer çêbûye wextê got dibêjin çi bazirgan çûnû hatinê de ew bikaranîne rîtma wa ajala girtine ji gor herêma jî ev tê guhertin mesela koçer jî dawlê wa hê biçûktirin li gor ew ê wan tê guhertin tu binêrî li dengê wa jî wextê got dengbêj jê herêm yani em bêjin ê Amedê ya jî ê Rihayê ya jî em cûr be cûr em dikarin behs bikin ji rihê wa ajala ritmê wa çawa ye çimkî têkiliya wa heywana timî bi hev re bi hev re hatin jî ew kar kirine ji ber wê na rîtma xwe ji wir girtine dahol ji li gor wê na hatî lêxistin wekî din jî em dikarin ser vê bêjin mesela çawa têkiliyê wa û xwezayê wextê kar kirine rîtma wî karî mesela tirpan çêkirine aliyê herêma Mûşê mesela tirpan çê dikin rîtma xwe jî ji wir digire mesela em bêjin yani em dikarin gelek tişta ser vê na zêde bikin yani ev mînak e ez tiştek ez dibêjim mînak e hehtanî bi cilê wa yani vana tim hiç ji hev naqete yani muzîkê wa dengê wa ritmê wa naqete yani
Herêmê Kurdistanê piranî şeş heşt têbkaranî wekî de çarçar û pênc heşt jî hat tîbkaranî. Piranî pênc heşt aliyê herêma Serhedê hat tîbkaranî. Lê aliyê Botanê jî karanîne. Ez karim vê bêjim. Yani piranî wisa ritmê pir dûr nîne yani. Qalibê wan jî aynî. Dema ku dahol kêm ma zûrne jî pêv hat. Yani bo ku deng bêtir zû bê bihîstin zûrne jî pê re. Yani ji hev naqete. Divê zûrne jî pê re bê. Bê zûrne nabe. Spas ji bo we dema xwe veqetandiye. Ez gelek spas dikim ji bo hevalê pişt kamerayê jî. Gelek spas.